Heyfe bi rastî qaçaxcî ne, bazirganên mirovan in, wan li Kobanê dixapînin, peran ji wan distînin, ji wan re dikine şîr û şerbet. Piştre ku diçine Cezayirê hûn dibînin çi hal e, ketine çi halê. Hêvî dikim rewşa wan baştir bibe. Min doh jî gotibû eger di bîra we de be em ji destpêkê de rewşa qaçaxciyan, rewşa xelkê ku li wê derê asê mane dişopînin û em ê her bişopînin heta ku çareseriyek ji wan re tê dîtin. Koçberî, koçberiya ji Rojavayê Kurdistanê. Em ê behsa koçberî bikin îro. Me di bultena xwe de giringiyeke baş em didine vê mijarê. Navenda Belgekirina Binpêkirinan a Sûrê ragihand ku 25 Cotmehê yanî 25 vê mehê hikûmeta Cezayirê 62 koçberên Sûriyê veguhastine Sahraa Nîcerê piştî ku telefon û pereyên wan jî hemû ji wan hatin standin. Ew navend dibêje, hîn 55 koçberên din ên girtî li her du bajarên Wehran û Mistexanim ên Cezayirê girtî ne û tê çaverêkirin ku wan jî ji zindanê derxin û wan jî bişîne Nîjerê. Li gorî hinek zanyariyan tê texmînkirin ku nêzîkî 1000 ciwanên Rojavayê Kurdistanê, xelkê Rojavayê Kurdistanê li Cezayirê asê mabin, piraniya wan xelkê Kobanê ne. Di binavbûna du beleman de li Cezayirê li Wehranê 12 xelkê me, ciwanên me yên Kobanê canê xwe ji dest dabûn. Pênc jî heta niha tiştek li ser wan nayê zanîn, di avê de wenda ne yanî. Li Iraqê nêzîkî 50 ciwanên Kurd ên Rojavayê Kurdistanê li ser sînor ji aliyê hêzên sînor yên Iraqî ve hatibûne girtin, ew jî niha li Iraqê di zindanan de girtî ne. Li gorî navenda belgekirina binpêkirinan ji destpêka sala 2022 an îsal ve hikûmeta Cezayirê nêzikî 230 koçberên Sûrî ji bo Nîcerê dersînor kirine. Ev rewşa dawiyê ya koçberên me bûn ku ji Kobanê bi rê ketibûn, çûbûne Cezayirê bi niyeta ku ji Cezayirê biçine Îspanya. Ên ku xwe xilas kirin hejmara wan gelekî kêm e. Ez vê jî we re bêjim. Piraniya wan asê mane we dîtin, hinek ji wan di zindanan de ne, hinek di bin avê de wenda bûne, pênc kes in û 12 kes jî xortên Kobanê yên ciwan Di binavbûna beleman de jiyana xwe ji dest dabûn, heta niha jî termên wan kesan li Cezayirê ne, hewl tên dayîn. Hem vê derê hikûmeta Kurdistanê hem jî Rêveberiya Xweser dixwazin bi rengekî ji rengan wan koçberan, termê wan koçberan vegerînine Kobanê, lê heta niha jî tiştek neçûye serî.